Hero xwarinê me ispanoqa bi goşt û berek gêrmîn rizê bes em kê birêkek ecer çêkin. Ispanoqê me berêkî û çi pelê zer tê de hene dera me çekin û me hûr kir û me pok şuşt manê berê em dest yanê xwardinê xwe bikin. Ka em ê goşt biqewrînin û berê jî paştî goşt qewrî em ê ispanoqê xwe şoş têkinê. Berê giyo kevçîk rûn em ê têkinê, paşê kevçîk kizberê hêrdî em ê wê jî têkinê û kevçîk sîrê hêrdî gîb kevçî gêrmiyê em ê rind biqewrînin û noka wekî rûb kîlo goşt ya zêdetir em ê wan jî bi hev re biqewrînin goşt û wê kizberin vo û noka em ê spanoqê her carê di pença têkinê û em ê bêlin biçelmisê rind tevdin û bila orjê yekin bê û cîk fere bê manê pir ovli nebê. Vê terîqa ji ê berê çêtir ê berê me dikeland û digivişt fêdê xwe gî diçû. Hana fêdê xwe wekî xwe dimînê fêdê spanoqê yanê vîtamînê tê de û gidişt. Û hana her carê em ê difak xwe têkinê hindik hindik. Heva ê poşiyê me kirê noka em ê bêlin îşî 10 deqo bila rind bikelê. Û noka hana wedî rind kelî em ê ne dest pê bikin xwayê têkinê wek kevçîk çayê ya kevçî nîvik. Û nîv kevçî çayê qerebîber û nîv kevçî çayê bihar. Û em ê tevdin bi hev re û îşî çend deqo em ê bikujin. Em kênoka jî sîrmostekê bero çêkin pir xweş e vê re taban bêgên de nexweşê dogre. Û li vê derê nîv kîlo mast li cem e. Em kê nîv kevçî çayê xweyê têkinê nîv kevçî çayê sîrê hêrdî û em ê noka bi hev de rind tevdin û xelas. Û noka hûn zanin keto diet heye nîzamik xwarinê ye yanê riz der neşewiyet nameşin feheva ana wextê ana bes ispanoq bê û mast ser de bê yanê pir dimeşe keto diet re. Bes ê adî taban kê bixwe em ê bera rizê çêkin. Yanê ana me riz kirê me çik ispanoq kirê em ê sîrmês jî têkin ser pir xweş dibe. Û noka şîvê me hazir bî û em karin bixwin me dixwest hûn gî bi me re bixwin. Saeta we xweş hûn gî bimînin di xêr û xweşiyê de bye bye.